Melebîneran helbete pêvaja aştiyê li Tirkiye gelo çawa pêk hat ku piştî demekê gelekî tund û gevxwarinê dî rewşeke bi vî awayî heye. Helbete li Rojhilatê Navîn rewşeke dramatîk heye ku guhartinên jeopolîtîk bawekî tund berdewam dike me Tirkiya guhartina ew coğrafya ku dîfakto li deverê heye dî têgotin bi sedema evan guhartinên ku heye. Tirkiye dixwaze pirsgirêkê navxwe çareser bike lê gelek cara ev pirsgirêke têgotin li ser hesaba pirsgirêkên din li welatên din nebû. Nimûne rewşa Rojavayê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê dî mêvanekê yêhêjayê Haydarî rewşeyê li geliya mehnekê vê nîqaşa bikin ku îro salek jî derbas dibe bi serketina Ased û bêguman tiştên nû hene Birêz Mesûd Özer ew parêzer û şrovekarî siyasî li Enqere gelmeye. Kak Mesûd demata baş be. Salek bi serketina Esed derbas dibe. Sûriye welatê herî bi bandor bû di nava Sûriye Tirkiye di nava Sûriye de helbete. Gelo piştî ketina Esed û salekê Tirkiye çi bi dest xist wekû aliyekî peywendîdar. Yani ez bim Sûrî, Amerika û İsrail û Türkiye veke ku serketin û Rusya û İran binketin. Yani em karin wê bêjin. Ew tişteke gelekî girîng e bi rastî çünkü zêdetir ev nêzîkî 5 salî bû zêdetir Beşer Esed û bavê wî Hafız Esad tekilê we zêdetir bi Rusya û İranê re gelek tekilê wayê xurt hebûn. Lê piştî heştê heyva duwazdan par aynı weka vê rojê ewa din bûn. Da rejim ket ji ber wê çandê jî gotina Amerika û İsrail û zêdetir Tirkiye vê gavê weke ku ew her sê welat zêdetir li Sûrî bi bandorin. Em karin wê bêjin. Belê te dît piştî ketina Esed bêguman Tirkiye serincayê zêdetir ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê hebû. Te dît çawa li Seddê Tişrîn bendava Tişrîn şerreke herî dijwar navbeyna Esedê û Tirkiye grûpên ku ew piştevaniyê dike çêbû. Şunda prosesa aştiyê hat, agirbezt çêbû, niha rewşeke din heye. Kata di vî çarçivî de gelo serinca te. Bi rastî tabii yani pirsgirêka herî mühim Kurdistan welatek bû beriyana 109 sala kirin çar parça ev 100 sal û zêdetir Kurd ji ber ku hebûna xwe îspat bikin gelekî şoreş kirin gelekî gelekî zêde zêde ewa dîkirin yani mücadele kirin da ku dîsa hebûna xwe bidine îspat kirin. Ji ber wê çandê li Başûrê Kurdistan elhamdülillah vê gavê hikûmetek heye û parlamento heye ew gelek baş e. Wekî din Rojavayê Kurdistanê wekî ev 10-12 sala gelek destkeftiyê baş hene. Bakurê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê dîsa bi vê nevê tabi de facto Kurdistan Kurda xwe îspat kir. Ne tenê em bêjin li Rojavayê yani tevayê Kurdistanê li her derê dinyayê. Mesela di yekê Süleymanî li Amerîka boksör bû ser navê Kurdistanê bi rastî alê Kurdistanê da ewa dîkir xwe îspat kir. Çünkü Kurd dixwaze xwe îspat bike ku hene. Ji ber wê çandê ev yani ez ê vê bêjim rastî ev 100 sal bi gelekî êş û elem hatine kişandin lê divê em û yê got em bi hev re dijîn. Yani Kurd û Tirk, Kurd û Arab, Kurd û Faris divê em formülasyoneke nû peyda bikin da ku her du alî jî hev qebûl bikin, herkes hev qebûl bike bi aştiyana em bi hev re bikaribin bijîn. Ev gelekî mühim e gelekî hêjaya da ku formülasyoneke nû mesela heyvabûrî li dohokê ji bo Hükümet Herêma Kurdistanê ji bo aştiya Rojhilata Navîn tiştek çêkir veke konferansek çêkir. Duhûpêr jî li Stenbolê dîsa tiştek wilo çêbû. Bi rastî ihtiyaca me Rojhilata Navîn weke min gotî Tirk û Kurd, Kurd û Arab, Kurd û Faris û ev pêkhatiyê dîşî dîsa bi hev re gelo em ê jiyaneke çawa bi hev re. Sed sala birî gelekî êş û elem hatine kişandin lê ji bo pêşa roja me dîsa halo êş û elem çê nebin bi aştiyana em bikarin bi hev re bijîn divê em formülasyoneke nû bibînin. Kevata Birêz Mesûd yani ew pêvaja çareseriyê ku li Tirkiye jî hatiye tu nabînî gelo derencamê wan guhartên ku li deverê heye taybetî zaqbûna pirsa Kurdan û dirûzbûna raya giştî di nava Kurdan da li ser asê her çarparçan û dîasporê jî dirûzbûna raya giştî ser esasê parastina nasnamexa xwedî derketin li dûza xwe huşyariya wan pêzbûna dûza wan piştevaniyê li ser asê nêvdewletî tu nabînî derencamê van hemû guhartinayê? Elbet yani encam hene yani bi vê nevê her çar parça Kurdistanê û tevayî em bêjin Avrupa û Amerîka û gerek welatên dî li her derê dinyayê Kurd xwedana îspatkirin da ku hene. De facto hene. Lê latînê dibêjine de jure yani hukukî hukuken jî divê em Kurd em hebin.
یا بگاوی ام بیشن روجاوی کردستان یعنی جی لباشوری کردستان حتی گو کردا خدا قبول کردن گله که ایشو علم دانه کشاندن اره بکوته که هفته بلای حتی گل ور پارلمانتو چه بو ام بیشن حکومت چه بو اف 3 سال داوی هنه کی پیشیا خودیتن ویگاوی هم روجاوی کردستانی هم وکیدل باکوری کردستانی جی دیسه گله که ایشو علم تنه کشاندن دفاکتو هنه لدفي حقوقي يعني de jure جي هبن او جبروي كي جي زاغونا بنجهين و زاغونا ده قانونا ده هبونا كردا ناسنامه كردي وري قبول كرن داكو ام پیشاروجا بكاربن پیشا خو ببینن ولی البته می بحث ترکیه بکه تو زانی ترکیه هم وکو جغرافیا راسانا کردان زیده تر دکوت چارچوب جغرافیا دولت ترکیه دا زیده کرد لور هنه و در دورین ترکیه جی جعل ایران سوریه عراق بر همو کردن که حتی دبا ولاتی که هری به باندور و علاقاتی به پرسا کردان هبا و کرد لترکیه هفسانگی هزید گوهرند چارچوب هل بجارنا دا حتی لمتروپولین ترکیه کناتو لانقره جی داوی تو زانی روشتاویه که حتی گلو تو دبینی ویجاری ترکیه فعلا به اصراره کو پرزگیری که کردان چاره سر بکه باوی که آشتی دموکراتی نزی و پرزگیری که ببه Yani ez vim vega viego Türkiye birevet bin biryar dane ku ev pirskerek ve aştiyane çareser bibe. Jberçi İngilizce bejine win-win. Yani jber ku Kurd jî qazıcı bikin, Türk jî qazıcı bikin. Eger ku Türk û Kurd roşlata navîn li Türkiye aştiya xwe pêk bînin wê tevahî roşlata navîn ê bibine mînak bi rastî. Ji ber wê çendê ez gelekî girîngî gelekî mihît bînim. Yani xude heye yani Birêz Devlet Bahçeli و MHP geleki sekneka baş nişandın. Vekidin Birêz Recep Tayyip Erdoğan jî dîsa wilo geleki baş nişandın. Kurd jî Birêz Öcalan zanê got ewa dine bi kuştinê bilêdanê bi xirakirinê çareserî çê nabe ya baş ew ku diyalog çünkü ji dîroka ensanetî heta îro gelekî êşo elem hatine kişandin li beliya dîsa ya herî baş diyalog e مرov پرسکریکی خو پروبلم خو دیالوگ چاره بکه جبر به چندی شو که کوم فهم کری و هر دو عالیش yani hem Ali Kurda Ali PKK و Ali جی Ali Türkiye yego Türkiye birevet ben her do Ali جی biryar dana geleki kuvvetin biryara ve geleki xurta da ku ve cari ve prskereke çare بله برس مسعود البته تو زانی جی که پرزگیری که وقتی گوتن کو گلی جارا داخوانین برپسین بلندین ترکیه جدا تی گهداری کردن زیادتی گریدای به روشاوی کردستان و مجاره هسته و تولیبونای و که گلی جاران همادو که بونمون وزیر دروی ترکیه لدوحه لقطر گوتبو که هند گروپینا و هسته دیدن پیوسته بین حل و شاندن دبیجه که وقتا گلی تو وی پرسه چابی تا چند پرسه به هفر علاقه داره و دی چاهت اداره کردن چاره سر کردن Türkiye geçkekiş konağıyla durveki. Ya beveneve yani bandora va serefe yani Birêz Öcalan her çar parça Kurdistan ve gave bandora ve gelek he. Em bejin Rojava he, Bakur he, Başur he, Roşlate Kurdistan he her çar parça he. Beren haji bername ki dem got ez dîsa bejim 1940 de Robert Schuman astexwe Alman bulu beli Dışişleri Bakanı yani Vezir-i Derbeyi Fransa bu. نه گلان 1940 ده و که کو پلان آماده کرد گفت اگر گل اروپا هم بخوازن پرسکری که چاره سر بکنده به هون آلمان و فرانسوزان لو بینن و جا جبرویه که یعنی یکیتیا اروپا تملی و گلو هات نابته شپا جبرویه که جی نه گلانه هر سال جبو روز اروپا تی پیروز کردن اروپا الاوادي كيبه تشبه يعني رابرت شومان جان مونت مروفيتش قاس هيجي قبل قالك بقيمات بن ازبن روشلاتا نافينجي عبد الله Öcalan جي فيلوزوفيكي ولواج بروي كي هم كرد هم ترك هم عرب هم فارس ازبن حق فكري وي قالك بربچاف ببينن جبروي چند جبركو ام حمو بهبره اشتيانه بهبره بجين يعني هم تركيا هم İran hem Suriye hem Irak hem jî naf vavalatan da Kurdistan walatek bu ve gavij em hemû bihevrene. Veli Birêz Uzer em ji bîrnekê di nava Kurdan da aktörên din jî gelekin bi bandor hene ku karîgeriyan ser erdehê li ser asê her çar parçan guhdaryawan tê kirin bandoryawan heye gevneşûpiyawan heye Serok Barzanî te dît hata Cizîrê û li Meps li duhekê jî piştevaniya xwe bû vê yekê tekez kir. Ocalan beryaku biryare rabgeyne bu numune xalwaşanna pekekê vê pavajê şandê İmraliyê şandê cem serokî serinca serokî wergîşûn da biryare da. Kevata li derve û li İmraliyê jî bêguman serkê dên Kurdan xastawan heye ku ev pirzgirêkê çare ser be.
Tu vê yekê şal bînî bandorya vê yekê. Ez bim tabii herkes yani binerin tarihte de hem milat hene. Mesela Aztek hene, Aztek, İnka hene, Viking hene. Hemû tevde buna tarih çûn. Tikez vanas nake, tikez belki nabi wajê vêgavê sehne kirbin. Er 100 sal bû xwestin got Kurda tune bikin, asimile bikin, winda bikin. Lê Kurda qebûl nekir. Ji ber wê çendê jî ez bim ji ber ku hebûna Kurda de facto hene, ji ber ku wer qebûl kirin birêvebirina welatan de jî cih bigirin ya baş ya münasip ya herî baş ew. Mesela vêgavê li Rojavayê Kurdistanê dehê Adarê 2025 de peyman çêbû navbera her serdê û em bêjin Ahmed Şara de divê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Şamê re bikevine têkiliyê birêvebirina welat de birêvebirina Sûriye cihê xwe bigirin. Wekî din Tirkiye jî Kurd cihê xwe dîsa hikûmeta Tirkiye re cihê xwe têkiliyê xwe baş birêve bibin û birêvebirina welat de birêvebirina Tirkiye de cihê xwe bigirin dîsa pevre bimeşînin. Ji ber çi ez ê bêjim yani yekîtiya Ewropa çiqap qîmete, çiqap hêjaya, çiqas bi bandore wekî din divê em wekî ku pêkhatiyên Rojhilata navîn yekîtiya Rojhilata navîn pêk bînin da ku ji bo zarokê xwe, neviyê xwe, nevî çîçirkê xwe welatekê yani heremeke Belê baş birêz dware Mesut bihêlin. Birêz Mesut Ozer parêzer çîrovekarê siyasî li Enqere gelek spas.